Qesede wek hêzekî Sûrî û niştîmanî ku hatiye naskirin gel parastiye û parastina gel dike. Ev hemê xalên ku wê di wê komxebatê de yan jî konferansê de wê were nîqaşkirin û em dibêjin rastî jî merhele gelkî girîng e, gelkî hesas e, em bi wê hesasî gereke tevger bikin. Mesûliyeta şehîdên ku danîne ser milê me, mesûliyeta gelê me yê berxwedêr dayî ser milê me, mesûliyeta merhele û tarîxê ku em niha tê de derbas dibin, li ser me tê feridkirin ku em hemû pirsgirêkê xwe bidin alîkî, em ji bo yekrêziya kurdî tevger bikin û em bikin wa pirsgirêka rahijinê de. Ji bo wê gelekî girîng e, wê guhertinekî gelekî mezin bi xwe re bide çêkirin, wê vekirinekî di aliyê cîhanî de û di aliyê niştîmanî de û di aliyê sûrî de ji bo mafê gelê kurd, ji bo çarenûsa gelê kurd, ji bo hebûna gelê kurd di Sûrî de mesoger bibe. Her wiha em dizanin ku tesîra xwe wê li ser her sê parçeyê Kurdistanê dî jî bike. Ji ber ku parçeyekî Kurdistanê yekîtiya xwe û tifaqa xwe, destkeftiyên xwe biparêzê û hemfikir be, wê bikaribe tesîra xwe ji bo Bakurê Kurdistanê jî bide çêkirin, wê ji bo Başûrê Kurdistanê, ji bo Rojhilat jî bide çêkirin.